Ser xatira ruhê tevahiya şehîdên 74 fermana. Şehîd rêya me ronî dikin, şehîd sax in ti carî namirin. Temam hevalno, niho jî em ê dest bi daxuyaniya xwe kin. Heval Hemed wê daxuyaniyê li vê derê xwende û em ê meşa xwe jî li vê derê dawînin. Serî de xêrhatina her însanekî li vê derê hadir bûyî dikim û ez dibîjim serketin serketina miletê Şingala û miletê Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê. Îro meşa me ji ber muamireka ev zîdey 25 sal a heke li ser şexsekî heke azadiyê ji miletê bin dest re dixwaze. Ew şexsê heke fikrê xwe bela kirî li ser tevay cîhanê, ne bes Kurdistanê, ne bes Şingalê. Îro her însanekî ji me î mîhtacî vî fikrî ye. Tiştê ji me tê te xwestin em parastina vî fikrî bikin. Parastina Serok Apo bikin. Weke me gotî ev 25 sal e muamirek li ser serê Serok hatiye çêbûye. Ew dijmin, ew muamira çêbûyî li serî de ji ba hikûmeta a Tirkiyeyê bû û çend dewletê din jî pîre mijareke bûye. Em wan dewleta hikûmeta Tirk şermezar dikin. Em dibîjin heka ne serokatî jî bi hezarê fikrê serokatiyê hûn bigine sijna de ew fikir wê bîtir belav bê. Ev fikrî misteed de her însanekî bi dest azad bike. Gelî hevala, îro em li ser vî fikrî hatîne rêxistinkirin û em karibin vî fikrî em li însanên xwe li çayê Şingalê, miletê Şingalê belav bikin. Fikrê serokatiyê me got îro parastina wî ji me tê te xwestin. Îro em weke miletê Şingal taybet miletê Êzîdî em serê xwe, malê xwe, ruhê xwe, her tiştekî xwe em ji ber vî fikrî de bidin em ne poşman in. Ji ber vî fikrî ev ser 10 sal e bi vî fikrî em karin azadî, em karin bi her şiklekî azad em jiyana xwe em rêve bibin li bajarê minteqa Şingalê, devera Şingalê. Gelî hevala em dibîjin miletê me em li wê baweriyê de ne serketina miletê me bê. Miletê me fikrekî heka malê dinyayê nate kirîn. Ev fikir îro ji me re tête perwerdekirin, ji me re tête belakirin. Em li ser vî fikrî bikaribin her tiştekî xwe, jiyana xwe, minteqên xwe azad bikin, jiyana xwe azad bikin, em karibin her tiştekî xwe, îd û erefatên xwe Îro em karibin li vî fikrî ber dijmin bigirin, em nik em karibin dijmin paş de binetê, em nehêlin fermana a 75ê çê bike. Gelî hevala li dawê de dubare em sopasiya her însanekî li vê derê sekinî û tabek dîtî yanî çend tabê bibînin ber fikrê serokatiyê serokatiyê de Ew ji me tê te xwestin. Em bijîn şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî serokatî. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Destpêkê ez jî xêr hatina vî miletî li vir hazir bûyî. Û îro ev meş ji bo serokatî û ji ber tecrîda ser serokatî heke miletê Êzidî karibe îro vê meşê ji ber serokatî vê meşê kom bibe û meşeke çêke ji bo serokatî em jî weke miletê Êzidî deyndarê serokatî ne heke ev bûne 10 sal in me ser fikr û felsefê serokatî miletê Êzidî xwe bi rê ve dibe. Û karê xwe xwe axa xweyî derkeve û parastina axa xwe bike, miletê xwe bike vêca em jî weke miletê Êzidî, weke tevgera jinên Êzidî em jî deyndarê Serokatî ne. Îro min Serokatî xweyî derkevin em li hemberî vê tecrîda ser Serokatî em jin karibin rabine ser xwe. Û em azadiya serokê xwe dixwazin û em karibin li hemberî vê tecrîdê em tekoşîn bikin û em karibin serokê xwe azad bikin û û ser vî fikr û felsefeyeke 10 sala me xwe ew kiriye û û wî bo 10 salin me wî nîzîngî salvegera fermanê jî bûye. Divê em miletê Êzidî li serokê xwe xweyî derkevin û ez jî xêrhatina we dikim dîsa û dibîjim bîjî Serok Apo, bîjî Serok Apo, bîjî berxwedana Îmralî.